Di çarçoveya amadekariyên lidarxistina civîna navdewletî ya Astana derbarî Sûriye li Sûçiyê, Cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsyê bi Balyozê Sûriyê re li Moskoyê civiya. Wezareta Derve ya Rûsyê daxuyaniyek belav kir, tê de ragihandiye ku doh Înê Mîxaîl Bogdanov, Cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsyê bi Riyad Heddad re Balyozê Sûriyê li Moskoyê hevdîtinek pêk anî. Di wê hevdîtinê de her du aliyan behsa amadekariyên civîna Astana derbarî dîtina çareseriyekê ji krîza Sûriyê re ku biryara di her du rojên 30 û 31ê vê mehê li Sûçî were lidarxistin kirin. Eman li daxuyaniyê da zanîn ku tê pêşbînîkirin ku nûnerên her sê welatên gerentor, Rûsye û Îran û Tirkiye, herwiha şanderê navdewletiyê taybet ji bo Sûriyê Stêvan de Mistura di danûstandinan de li Sûçî amade bibin. Serbar kir ku biryara grûpa kar ya karûbarên girtiyan civîneke asayî li dar bixe. Di roja 14 û 15 Gulana borî de geranahan ya danûstandinên Astana derbarî Sûriyê hate lidarxistin ku di encama wan danûstandinan de biryarê ji aliyê her sê welatên gerentor ve hate dan ku civîna bê ya grûpa kar ya karûbarên girtiyan li Enqerayê were encam dan û gera nû ya danûstandinan derbarî Sûriyê di çarçoveya Astana de ku di meha heftan de li Sûçî ne li Astana paytexta Kazaxistanê vê carê were lidarxistin. Serbarê rêkeftina ku her sê welatên gerentor gehiştinê ew jî pêkanîna danûstandinan li gel nûnerê Netewên Yekgirtî û aliyên nakokdar li Sûriyê ji bo avakirina Komîteya Destûrê Sûriyê. Berdevkê Wezareta Derve ya Amerîka ragihandibû ku Amerîka bi çêweyekî beşdariyê di civîna Sûçî de ku biryara di dawiya vê mehê de were lidarxistin nake, ne wekû çavdêr û ne jî bi navekî din. Wî berpirsî tekez kir ku ew ê hevkar bin bi Netewên Yekgirtî û Rûsyê re ta ku çareseriyekê ji krîza Sûriyê re bibînin. Gera nû ya Astana li Sûçî hevdemî wê yekê tê ku piraniya navçeyên başûrê Sûriyê ketine destê rejîma Sûriyê de.